Gudar Nêca hûn ê parêznameya Serokê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî ku ji Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê re nivîsandibû guhdarî bikin. Tevgerên pêxembertiyê tevî ku aliyê wan ê zîhniyetê li pêştir e, aliyê wan ê civakî û siyasî jî xurt e. Qiralxwedayên arkaîk li dijî koletiyê li sîstemeke nermtir û mirov karibin xwe lê rabigirin digeriyan. Pir zêde ketine bin tesîra mîtolojiyên Sumer û Misriyan. Lê têgihîştina Xwedê û hûnandina mîtolojiyan bi tesîra demê re weke moda wan derbas bûye nirxandine. Dibînin ku koletiya arkaîk bi rengê heyî nabe dewam bike û mirov nikarin xwe lê rabigirin. Her wiha armanc heye derfet û îmkan werin amadekirin ji bo bazirgan û pîşesaz karibin ber bi xwe bibînin û bi awayekî xwe ser çînayetiya xwe pêş de bin. Ji bo vê yekê jî pêdiviya xwe ya îdeolojîk ji mîtolojiyên berê tedarik dikin. Ji ber ku ji tebeqeyên jêr ên bajêr tên, di nav civaka xwezayî ya derveyî bajêr de cih nabînin. Dişibin burjuwaziya biçûk a roja me ya îro. Ji ber şert û mercên jê tên, bi awayekî xwezayî xwediyê îdeolojiyeke serbixwe nînin. Dibe ku îdeolojiyeke wan a pevzeliqandî hebe. Zîhniyeta wan weke ji awayekî îdeolojiya çîna navîn be. Îdeolojiyeke hem ji tebeqeya jor hem ji tebeqeya jêr girtine. Karîbûne têgînên azadî û wekheviyê yên komên etnîk ên çîna jêr û têgînên rêvebiriyê yên çîna jor a rêveber bi hev bikin û kevneşopiya zîhniyeta xwe çandeke cihêreng biafirînin. Versiyona kevneşopiyê Îslam hê zêdetir cih dide mejiyê analîtîk. Ji îdaya Qiral Xwedê bi tevahî qut bûye. Hezretî Îsa ne weke kurê Xwedê, weke pêxemberekî, qasidekî Xwedê rave dike. Cudahiya di navbera însên û Xwedê de pir bi hostayî tê destnîşankirin. Îdaya bingehîna pirtûka pîroz Quranê ew e ku têgihîştina Xwedê gerdûnî ye. Xwedê pir mucerred tê teswîrkirin. Weke ku enerjiya gerdûnê tê fêmkirin. Aliyê vê têgînê yê zêde derdikeve pêş, têkiliya wê ya bi rastiya civakê re ye. Di navbera dewleta navendî ya mucerred dibe û xwedayê mucerred ê tenê de têkiliyeke xurt heye. Bi pêşketina têgîna El, têgîna Allah têra xwe xurt bûye. Ya esas teolojiya Sumer gihîştiye qonaxa xwe ya dawî. Çîroka xwedayan a weke hebûnên mîtolojîk dest pê kir, bi Allahê ku her gotina wî fermana mutleq e bi dawî dibe. Wexta mirov bi vî awayî li gotina Hezretî Muhemed a pêxemberê dawî binere, tê fêmkirin. Mîtolojiya Sumeran hundirê wê wer tê pûçkirin, îdî wê ji bo dînê nû neyê bikaranîn. Metafizîka serdemê wê were pêşde birin. Ji ber pratîka zêde ya civakê, xweza pirtir tê naskirin û dest pê dike pêvajoyên xwezayî bi awayekî ilmî têne tarîfkirin. Lewra zîhniyeta sîstema feodal îdî digihîje wê qonaxê ku bibêje karê dinyayê cuda ne, karê dînî cuda ne. Ji bo zîhniyeta mirovatiyê têgînên qasidên Xwedê yên li rûyê zemîn û siya Xwedê ya li rûyê zemîn xweştir tê. Zehmet e mirov bawer bikin ku însan dibe Xwedê. Hemû dînên pêşketî encama gihîştinê ew e ku Xweda nabe mirov û mirov jî nabe Xwedê. Êdî xwezayê bi têgînên yezdanî nên ravekirin, ew ê bi têgînên eqlî bê tarîfkirin. Jiyana dunyewî û uxrewî wê bi tevahî ji hev werin cihêkirin. Lê belê dîsa jî têgihîştineke xurt a xwedayekî ku bersiva emelên qenc û xirab dide, hemû tevgerên mirov kontrol dike heye. Ya esas saziya dewletê ya navendî dibe û têgîna xwedayê mucered zêde zêde dikevin zikevdu. Hegel di sedsala nozdemîn de wexta digot dewlet cismê Xweda yê li rûyê zemîn e pir eşkere bal dikişand ser vê rastiyê. Di navbera dewleta navendî ya xwe ji qiralên şexsî qut û muceredkirî û têgihîştina yek Xwedayê navendî yê xwe ji pir Xwedayan qut û muceredkirî de têkiliyeke xurt heye. Li gorî vê yekê çi xirîstiyanî çi îslam teoriyeke dewleteke navendî pêş de dibin. Ji lewra Hezretî Muhemed hê sax bû dewleta îslamê û teoriya dewleta Xwedê ya papatiyê pêk hatin. Zîhniyeta feodal di gelek mijaran de têgînên xwe yên nû kirîn û dogmayên wê bi mîtolojiya berê, felsefe û ehlaqa Zerdûşt û Yunan di nav hev de ne. Ji her siyan jî bijartine û bi hev kirine. Ji taswîrên cennet û cehenemê heta têgihîştina li gerdûnê, ji kiryarên qenc û xirab heta hûnandina teswîrên cin û melekan, gelek awayên îbadetê û rêzikên hiqûqê çavkaniyên wê yên bingehîn mîtolojiya Sumer, felsefeya Grek û ehlaqê Zerdûşt ê azadiyê ye. Ev zîhniyet piştî zayînê ji sedsala çaremîn heta sedsala pazdemîn roleke sereke ya îdeolojîk dilîze. Li qadên bingehîn ên şaristaniyê serdestiya xwe dewam dike. Di serî de Ewropa li hemû parzemînan belav dibe. Lê di sedsala pazdemîn de bi destpêkirina Ronesansê re pêvajoya şoreşeke nû ya zîhniyetê dest pê dike û êdî zîhniyeta feodal dikeve pêvajoya paşveketinê. Lê mirov nikare bibêje ev zîhniyeta serdema navîn bi tevahî li dawiyê hatiye hiştin. Di serî de Rojhilata Navîn li gelek deveran bi pir rengên cuda ji bo hebûna xwe dewam bike hewl dide. Civaka dewletparêza feodal di warê sazîbûna eskerî û siyasî de jî ketiye qonaxeke gihîştî û stewiyayî. Dewlet heta dawiyê ji xwe piştrast e. Li rûyê zemîn hebûna Xwedê ya herî pîroz e. Eskerên wê cengawerên Xwedê ne. Maskeya pîrozbûnê pir baş li rûyê wê rûniştiye. Hêza yekemîn polîtîk, ya duyemîn nûnerê dînî, ya sêyemîn esker, ya çaremîn jî burokrasî ye. Saziyên bingehîn ên dewletê cihê xwe baş girtine. Xanedan tên û derbas dibin lê ji sazîbûna dewletê ti tişt kêm nabe. Ya esas ne xanedan, sazî ne. Ji bo kesan jî heman tişt derbas dibe. Rûyê zemîn dîsa weke milkekî Xwedê yê ji hukimdaran re bexşandiye tê dîtin. Yên ebd divê bi vê razî bin û heta şikir bikin. Mora pîrozbûnê li şeran hatiye xistin. Şer li ser navê nîzama yezdanî têne kirin. Tevî ku bi navê azadî û wekheviyê radibin û bang li hemû mirovatiyê dikin, xenîmet û xûkîgirtin saziyên bingehîn ên mitîngeriyê ne. Bi vî aliyê xwe koletiya klasîk dewam dike. Artêşên wê zêdetir bi rêk û pêk û bi awayekî domdar bibin dihatin amadekirin. Ji saziya şervanên berdest ji zû ve artêş hatiye damezrandin. Sîstemên Pers, Helen û Romayê esas hatine girtin û artêşên herî mezin û xurt hatine amadekirin. Siwar û şûr sembolên artêşa vê serdemê ne. Saziya şovelyetiyê bi hemû heybeta xwe di vê serdemê de dijî. Burokrasî gihîştiye sazîbûnê, statuya karmend û wezîran hatiye destnîşankirin. Eskerî û ilmiye ji hev hatine kirin. Başstendin li ser hîmên têkûz hatiye danîn. Saziya ragihandin û îstixbaratê baş belav bûye. Şer şêweyekî hilberandin û debarê tê dîtin. Sefer û fetîh çavkaniyên karê ne. Zevtkirina erdên nû tê maneya berhemekî nû yê zêde. Dewleta herî xurt dewleta herî baş şer dike û zevt dike. Debara bi xwîn û mitîngeriyê sînor nas nake. Şerê li ser navê Xwedê êdî tenê dikare bi zevtkirina hemû dinyayê bi dawî bibe. Ev jî tê maneya cîhadeke bêdawî û gerdûnî. Sîstema dewletparêz êdî ji vê zêdetir nikare pêş de biçe û ji vê zêdetir nikare bistewe. Êdî gihîştiye qonaxa dawî ya mezinbûnê. Yanî saziyên dewletê di nav pêvajoya dîrokî de gihîştine qonaxa stewînê. Pêvajoyeke piştî vê dibe ku êdî rewşa krîzê be. Di jiyana civakî de ebdiyet weke rewşeke xwezayî ya Xwedê dabe tê hesibandin. Gotina ebdiyetê kes dema ji dayika xwe dibe pê re heye, ne tiştek e ku piştre digire. Mirov ebd tê dinê û dimire. Ji bilî ebdiyetê şêweyekî din ê jiyanê nayê fikirîn. Xwedayekî bi tenê heye û ebdên wî hene. Melek û pêxemberên di navberê de jî qasid in, fermanan tînin. Eger em van tespîtan bi zimanê sosyolojîk bibêjin, Xwedê otorîteya mucered a dewletê ya bûye sazî temsîl dike. Melek artêşa karmendan, pêxember û melekên sereke wezîran û burokrasiya jor sembolîze dikin. Civak bi sîstemeke sembolan a xeternak tê rêvebirin. Di navbera rêvebiriya sembolan û rêvebiriya xuya dike de têkiliyeke xurt heye. Heta têkiliya di navbera rêvebiriya sembol û rêvebiriya berçav de ji hev neyê derxistin, em bi awayekî durust nikarin li civakê serwext bibin. Eger em dixwazin li rêvebiriya berçav a civakê serwext bibin, divê em perdeya li ser Pentaonê yanî sîstema Xwedê rakin. Wê demê wê baş were dîtin ku bi hezar salan di bin navê qudsiyetê de rûyê kirêt û zalim ên mitînger û zordaran hatiye veşartin. Ebdiyeta civakî tenê rastiyeke çînî nîne. Ji bilî despotan, ku ew jî di destê sîstemê de dîl in, her kes, hemû tebeqe û çînên civakî pê ve hatine girêdan. Ji sîstema koledariyê kûrtir nîzamekî stûxwarkirinê yê veşartî heye. Çendîn nerm dike ew çend jî sîstem kûr dibe. Paradîgmaya bingehîn a civakê sîstemeke ebdiyetê ya pêşî û paşê wê nîne. Ev nîzamê ji ezel heta ebed, ku ev her du têgîn zêdetir ên serdema dewleta Stewiyayî ne, weke heyî dewam bike. Cihê guherîn û îmtihanê dinya din e. Lewra dijderketina sîstemê ne tenê emelî, her wiha ruhî û fikrî jî gunehekî herî mezin e. Ebdiyeta mezin ji bo kesê bizanibe îtiad bike fazîlet û payeberziyeke mezin bû. Kesên afirîner ên di civaka xwezayî û serdema hiyerarşîk a erênî ya serdema qehremaniyê de ji civakê re baş xizmet dikirin, di serdema ebdiyetê de li hemberî Xwedê yanî efendiyan weke kesên herî xeter, gunehkar û weke kesayetên şeytanî yên divê werin cezakirin têne lanetkirin. Têgîna şeytaniyê ji bo koma mirovên ebdiyetê red dikin hatiye bikaranîn. Ev têgîna ku koka wê ji Rojhilata Navîn e, ji bo komên mirovan ên bi sîstemê re nabin yek tê bikaranîn. Ji ber vê yekê ye ji komên Kurdan re yên ku ji kevneşopiya civaka xweza qut nebûne dibêjin şeytanperest. Ev beşê Kurdan ê şeytan dihebîne û pîroz dike watedar e. Li gorî sîstema ebdiyetê ya di serdema xwe ya stewiyayî de dinya cihekî wisa ye her kêlî dibe ke guneh lê bibe. Lewra reveke mezin ji jiyanê heye. Çiqas xwesteka te ya jiyanê hebe tu ew çend dikevî guneh. Jiyana herî baş ew e ku tu bi her tiştê xwe ji mirinê re xwe amade bikî. Xwediyê vê helwestê xwezayê weke miriyekî ku divê mirov nêzîk lê nebe dibîne û yekser afirandinê bêîmkan dike. Ji bo ebdan xwezaya zindî nayê fikrîn. Ya rastîn di derketina vê sîstematîkê de şopên zordarî û mitîngeriyeke xeter hene. Eger îro jî civaka Rojhilata Navîn nikare bi ser xwe ve were, sedemê bingehînê ruhî ev helwest e em behsa wê dikin. Li aliyê din ji bo efendiyan li ser rûyê zemîn cîhaneke rengîn a ji cinetê ne kêm e heye. Ew û xwedayên xwe yên bi heman navî têgînên rêvebiriyê ne, gelekî xweşhal û razî jiyana xwe mîna çîrokên hezarşevan dijîn. Çîrokên 1001 î sîstema dewleta stewiyayî ya serdema navîn bi awayekî mîtolojîk îfade dike. Di rewşa jinê ya qefesê de tenê di warê deng û xemlê de hin pêşketin hene. Di asteke dûrî aqilan de koletî kûr bûye û veşartiye. Jina serdema navîn ji aliyê civaka cinsiyetparêz ve cara duyemîn di warê çandê de tê şikandin. Em şikestina yekemîn a jinê di warê çandî de, di qonaxa derketina dewleta koledar de, di rewşa xwedawen Înana Îştar, şikestina çandî ya sîstema stewiyayî di warê jinê de mînaka wê xwişka Mûsa Maryam. û di mînaka dayika Hezretî Îsa Meryem, jina Hezretî Muhammed Eyşe de bi awayekî balkêş dibînin. Êdî ti şopên xwedawendiyê nemane. Her wiha cihê jinê yê tê fikirîn nêzî şeytên e. Nerazîbûnek wê ya herî biçûk dikare wê bike şeytan. Her kêlî dibe ku ruhê xwe bifiroşe şeytên. Dikare mêr ji rê derbixîne. Rewşa wê ya pîra sêhr û sihêrbazî şewitandina wê ferz dike. Zarokên keçik bi saxî têne binaxkirin, bi awayekî cinsî mêran ji rê derdixîne, girseyeke mezin bi kevira jinê dikuje. Bi vî awayî çandeke kuştinê pêk tê. Di civakê de koletiya herî kûr a bi hezarê salan e dawerîviyaye heta roja me ya îro. Êdî wer giran bûye ji binî derketin zehmet bûye. Eger em dixwazin asta koletiyê ya sîstemê fêm bikin, divê em mijara jinê analîz bikin. Qulp, xelek, qelen, xeml û xêzên bi jinê ve hatine kirin çanda koletiyê îfade dikin. Mîna ku zimanê wê hatibe jêkirin, bêhiş û bêmejî hatiye kirin. Bûye dayikeke zuha ya mîna zeviyekî ku mêr kengî bixwazin dajon. Îdî ew di civakê de kirdar nîne tenê eşyayek e. Ji xudawendiya civaka xwezayî ti eser û nîşane nemaye. Ji jina rêveber a zana ya ciwan û zarokan, ji jina mêr li dorê dizîzikin ti nîşane nemaye. Rewşa zarok û ciwanan jî zêdetir dişibe ya jinê. Nîzama giştî ya ebdiyetê zarokê xwezayî yê hînê nabe heft salî zev dike. Ciwanê nû digihîje ji aliyê sîstemê ve bi rêbazên perwerdê yên awarte kesayeteke mîna berxikan diafirîne. Hemû tevgerên wî ji berê ve têne destnîşankirin. Bi gotinan be jî nikare azadiyê bifikire. Em dikarin bibêjin di vê serdemê de civak bi tevahî ji aliyê ruhî û fikrî ve hatiye pûçkirin. Tenê dengê civaka jor a bi Allah, Nal û Şûran dike gurrîn û xumîn heye. Hemû destan li ser dramatîkeke zevtkirin û kuştinê hatin avakirin. Belkî ev tablo hinekî zêde hat mezinkirin lê rastiya ruhî ya serdemê bi awayekî guncaw îfade dike. Di şûna koletiya arkaîk de sîstema koletiya klasîk rûniştiye. Civak û dewleta temsîl dike di asta jor de serdema xwe ya stewiyayî dijî. Ji bo sîstemê hemû sazî û têgîn hatine avakirin. Mizgeft, dêr û hewra Her roj bi naqoz û azanan pîrozbûna sîstemê îlan dikin. Ji vir û pê ve dewleta pêş de bikeve dewleta kapîtalîst e. Her çend dewleta kapîtalîst bi hêz xuya bike jî di cewherê xwe de wê qonaxa dawî ya civak dikeve krîza giştî îfade bike. Wek tê zanîn di serdemên herî bi heybet de pêvajo ya ji hevdiketinê bi krîzokan e. Ev qanûna giştî ya xwezayê ji bo pêvajoyên civakî jî têra xwe tê qebûlkirin. Hin têgînên din ên serdema navîn weke serftî, gund û bajêr me zêde bi kar nanîn. Ji ber ku encam û rêbaza bi navê analîza çînan tê zanîn û lewma me dubare nekir. Ê bêguman bi vê rêbazê jî mirov dikare gelek rastiyan eşkere bike. Serf, gundî, bazirgan, bajarî, pîşesaz, kesên bi huner û ilim re mijûl dibin, mirov dikare van beşên civakê weke têgîn bi kar bîne. Ax weke amûrê hilberandinê û têkiliyên mulkiyetê yên li ser axê pêk tên, hewce ye bi hiqûqa pêş dikeve bi firehî were nirxandin. Ax amûrekî girîng ê hilberandinê ye, şer û pevçûn li ser axê bûne. Lewra divê bi girîngî were destnîşankirin ku çîna navîn hêzê bi dest dixe û dikare di pêşketina civakî de roleke esasî bilîze. Lê ji ber ku armanca me tarîfkirina giştî ya dewletê ye, Em tenê li ser xetên sereke û beşên tabloyê eleqeder dikin rawestiyan. Sîstema dewleta koledar a serdema navîn, sedemên bingehîn ên rê li ber ji hevketina wê vekirin sedemên hundirîn bûn. Ji bo ji hevketina wê hewceyî ne bi êrîşên nû yên etnîk, ne jî hewceyî bi dînên nû yên hundirîn hebû. Ji bo ji hevketinê têra xwe potansiyelên hundirîn stewiya bûn. Asta jor a etnîsîteyê ku di nav sînorên dewletê de hatibûn hewandin, beşên navîn ên burjuwaziya nû mezin dibû, beşên serhildêr ên qewmên cuda û mezhebên dînî ku hêzên bingehîn bûn. wê li dijî monarşiya weke dewleta mutleq dihat fikirîn serî rakin. Tevgera etnîsîteyê ya bi daxwaza dewleta netewî rabû, bi daxwaza sînorên netewî ya bûrjûwaziya bazirgan û çîna navîn a bajêr re li hev kirin. Vê yekê bi xwe re qonaxeke dîrokî ya veguherînê anî û rê li ber derketina dewletên netewî û civaka kapîtalîzmê vekir. Ev pêvajoya piştî zayînê di sedsala pazdemîn de dest pê kir û heta roja me ya îro hat, weke dewlet qonaxa dawî ya civaka jor temsîl dike. Bi zîhniyet û asta xwe ya teknîkê wê karibe hûr bikole. Îdî ji bo civakê şêwazê dewletê yanî herî kêm weke şêweyê klasîk û arkaîk hewce nabîne û weke kelemên sazîbûnê dibîne. Belê, we parêznameya Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî guhdarî kir heta beşeke din dem baş.